Li Tirkiye an jî li bajarên mezin yê Tirkan bangeşiya mezin ya hilbijartinên mihellî yên ku dê di Siûekî Adarê de pêk bin di nêvbeyna du tifaqan de Tifaka Cumhur ya MHP û AKP'yê û Tifaka Millet ya CHP û İYİ Partiye de derbas dibin. Van her du tifaqan jî bi hişk benê nijadperestiyê girtiye û qet rasterast behsa maf û daxwazên Kurdan nakin vê mijarê yekcar piştguh dikin, çavê xwe jê re digirin. Li hemberî van hêzên nijadperest li Stenbolê hewleke balkêş û cihê rêzê ji aliyê parêzer Mehmet Celal Bayxara ve dihê birêvebirin. Mehmet Celal Bayxara di çerçûveya hilbijartinên mihellî de li Stenbolê wekî namzeteke serbixwe ketiye nav bizava hilbijartinê. Ew dizanî qezençnakî lê ji bo nerazîbûn an jî serhildanekê pêk bîne wî dest bi vî karî kiriye. Ew bi vê bizava xwe dixwaze daxwazên Kurda bîne ziman û heya ku jê bê wisa bike ku partiyên dî jî neçar bibin ku di hilbijartinên mihellî yên bê de van daxwazan û dengên Kurdan li ber çavan bigirin. Helbet di vî warî de ew ne tune ye. Partiya Azadiyan ya Kurdistanê Pak, Partiya Maf û Azadiyan Hakpar, Partiya Sosyalîst ya Kurdistanê jî li Stenbolê piştgiriya wî dikin. Ew ji bo xwe bigihîne xelkê jî li kulanan de standa ve dike, seredana saziyên cuda cuda jî dike. Mel navçeyekiya Stenbolê ya ku jê re dibêjim Pendîk di nav partiyên dî de ew dît. Li beramberî standa Mehmet Baykara, pankarteke mezin ya ruhê van hilbijartina nîşan dide hebû. Ji ber ku Tifaka Cumhur navê vê hilbijartinê kiriye hilbijartina bekayê an jiyaman û nemanê û her di vê çarçûyê de hedef jî Kurdin li ser pankartê wiha dinivîse. Her tişt emrê Xuda ye, zîllet neçarî nayê kêşan, an mayîn an ji bela, ji bilî vê tiştek dî tune ye. İmza İttifaka Cumhur. Me merak kir gelo ka Baykara di nav vê hengemayê de çi dike û mabesta wî çi ye? Yani olumlu aldığımız tepkiler de var, olumsuz tepkiler de var tabii. Ji kulanê germiyek ya xelkê nemaze ya xelkê Kurd ya baş heye. Ji aliyê polîsan an ji derdorên rasîst yên Tirkan ve jî heya nihat asteng bû me nehatine çêkirin. Her cihê ku em diçinê em dibêjin em Kurdin û ez namzetê Kurdan û yê kêmiyên dîme. Lê ragihandina Tirkan qet behsa me nake, qet hebûna me li ber çavan nage. Tevî ku em dezgehên wan hayîdar jî dikin, lê qet cih nadin me. Ez baş dizanim ku ez serokatiya şaradariya Stenbolê qezenç nakim. Karên sereke yên ku hemû şaradariyên dinê bû xwe dikin bername hene. Bu nimûne wekî serûberkirina jêrxana bajêr, avadanî, trafîk, pêkanîna avahiyan, jîngeh, av, elektrîk, trafîk, arîşeyên jinan, zarokan û xeteriyên, artêjê û gelek mijarên wekî van arîşeyên sereke yên bajarê Stenbolê ne jî divê bên çareserkirin. Lewma gelek normal e ku her namzetek behsa van arîşeyan bike. Digel van hemûyan ji bo şaredariyeka hemdem û şaristanî em dixwazin di serî de Kurd û hemû kêmiyên dî yên neteweyî û yên dînî jî xwe di jiyan û serweriya bajêr de bibînin. Wekî Kurd, wekî Alewî, wekî Ermenî, Ereb, Laz û yên dî. Bir kelime Türkçe bilmeyen analar, bir kelime Kürtçe bilmeyen çocukları büyütüyorlar. Li vî bajarî dayîkên Kurd hene ku qet Tirkî nizanin, zarokên ku qet Kurdî nizanin mezin dikin. Ev birîneke, bêdadiyeke mezin e. Di vê şaradarî bernameyên hemdem yên ku her grûp bikarin çanda xwe bi awayekî azad bijîn û pêş bixin pêk bînin. Bi perspektîfeke bi vî rengî me bizavekiya nerazîbûn û îtirazê daye dest pêkirin, wekî serhildanekê. Lewma divê li taxan navendên perwerdehiya Kurdî didin bên avakirin. Di vê şaradarî di heman demê de digel Tirkî bi Kurdî jî karên xizmetguzariyê bikin. Faturên avê û elektrîkê û yên wekî van divê bi Kurdî û Tirkî bên nivîsandin. Di metro, metrobas û xizmetên veguhustinê de divê agahdarî û anonsên dihên dayîn bi Kurdî jî bin. Kurdî li her cihî bikeve jiyanê û birêvebiriyê. Divê herkes li ber çavan bigire ku 5 milyon Kurd li Stenbolê dijîn û divê mafên wan yên çandî, perwerdeyî û aborî jî di çarçûveya birêvebirina karên şaradariyê de jî bên parastin û pêşxistin. Ji bo em van mijaran bexin ajandayê wekî bizavekiya serhildanê em derketin. Bu nimûne li Ewropayê dema partiyên kesk derketin gelek xurt bûn. Lê paşê hemû partiyên diyên baskên çep û rast jî neçar bûn ku parastina jîngehê bixin di nav bernameya xwe ya kar de. Ji ber vê çendê jî ez şaradariyê qezenç nekim jî dixwazim gelek dengan werbigirim û bidim diyarkirin ku divê daxwaz û talebên Kurdan li ber çavan bên girtin. Eğer biz bu seçimlerde bu taleplerimizle
ciddi bir oy alır isek, Dema ku ez gelek dengan werbigirin partiyên dîşê dema bixwazin dengên Kurdan werbigirin divê pêkanîna daxwazên wan jî ji bo xwe bikin armanc. Di wateyek ya şaristanî û pêşketî de jî divê şaradarî vankaran bikin. Lewma me wekî bizavek ya xwedan misyon daye sererê. Em dizanin niha li Tirkiye du hevpeyman hene. yani bir partinin kazanması bir partinin kazanmaması üzerine yapılan bir seçim. Bu anlamda ittifaklar var, geniş ittifaklar. Ji aliyê dî em dizanin niha li Tirkiye du hevpeyman hene. Hevpeymana millet û hevpeymana cumhur. Her du tifak jî ji bo yektir ji navê ra bikin kar dikin. Lê em tu cudahiyekê di navbeyna her duyan de nabînin. Her ti bernameyek û nêrînek ya her du tifakan jî bû Kurdan û daxwazên Kurdan jî tune ye. Lewma divê em daxwaz û nerazîbûna xwe ya di heqê maf û azadiyên çandî û baweriyên cuda de bi dengeke bilind bidin bihîstin. Bi vê baweriyê me daye sererê. Biraz da kırmızı çizgilerimiz, özellikle dille ilgili. Azad Saxniç jî yek jî birêveberên heq pareye ku bi meydanî jî piştgiriya Baykara dike. Bi meydanî jî bû Baykara dixebite. Ew jî dibêje ji sedema Wezareta Navxwayî ya Tirkan û desteya bilind ya hilbijartinê rê ber partiya me girt nehişt em beşdarî hilbijartinan bibin, em neçarbûn ku piştgiriya namzetên serbixwe bikin. Partiya Mafo Azadiya ne garip keve seçimi, İçişleri Bakanı, Yüksek Seçim Kurulu, evan me veri derixistin, jimera pirskirik derixistin. Me jî biryarda ku em namzatê serpixwe derixînin, ew jî şertê me şurtê me cînehat, li berê me biryarekî da ew namzatê Kurdperver, milletperver, Kurdistanî ku namzatê xwe danin em ê wan parêzin. Navvanda jî kek Mehmet Celal Baykara parêzar Mehmet Celal Baykara ku namzatê xwe danî ew biryara me ku me ji Parti Meclisiyê Hildabî ser wî biryarê me evera xwe alîkariya xwe ser Mehmet Celal Baykara danî. Mehmet Celal Baykara Kurdekî baş, Kurdekî zana û Kurdekî katdar û emekdarê Kurda ye. Sebî xwasî jî ku em piştgiriya avukat Mehmet Celal Baykara dikin ji Kurdistaniya wî ji tavru evera wî ye. Zanabîna wî ye. Tabii tune ne emin Partiya PSK, Partiya PAK û PDK Bakur ev hani jî Nevavi platformê da destek didin. Lê Mehmet Celal Baykara ne ku namzetê me ye evî namzetiya xwe danî me piştgiriya wî kir. Yani heviye ve çiye hûn nav xelkê de hûn digerin hûn tê diçe alaqayek çawa ye? Kekî xwedê alaqekî baş heye. Yani insanet me ew ku dengê me sat dikin, ew ku em digehne wan ça ku birûşirê me dibînin, balebokê me dibînin pir kêfxweş dibin. Yani ev jî hinde cesaretekî dîtir deme. Demek ki min evî tiştê dît eger ku insanekî rast û dürüst derkeve piyasê Kurd cira alaqedarin. Kurd wî parêzin. Kurd İstanbulê ji aliyê neteoyî ve çend li nasnameya xwe şiyarin dixwazim wê bêjim. Yani vallahi Kurd İstanbul'e bir meselede Juana Mehmet Celal Baykar'a bir seçenek. Yani bir seçenek bin ev ko Baykar'a namzada xwadani Juana ki xweşiye ki Juana çebi em evici her tim nava malanda koyam diçin korumi koyam diçin kedan nava halk evi jmera dibêjin. Tabi evi tanıcı hende pirskirî gitti derxine pişame jmera dibêjin hon bir adaytiya xwe hon alîkarî AKP'yê dikin. AKP jî dibe hon vî namzetê xwe alîkarî CHP dikin. Em alîkarî kesî nakin, em alîkarî Kurda dikin. Tarafa me tarafa Kurda ye. Partiya Azadiya Kurdistanê Pak jî li Bakurê Kurdistanê piştgiriya namzetên serbixwe yên bi navê Tifaka Demokratîk ya Welatperwer dike. Li Stenbolê jî piştgira Mehmet Celal Baykarayî ye. Partiyên serdestiyên Tirkan heya ji wan tê nasnameya Kurdan giringiya Kumelgeya Kurd ya di hilbijartinan de û dengê Kurdan di nixîmin piştguh dikin. Vê wekî siyaseteke ya millî li hemberî Kurda dimeşînin. Mabesta namzetên serbixwe û mabesta Mehmet Celal Baykarayî jî ew e ku vê perdeyê biqetînin. Ew dibêjin xelkê hişyarê Kurd çend dengê xwe zêde bide namzetên serbixwe dê ew qas hêza neteweperwer ya Kurd jî geş bibe. Cihgirê Serokê Pakê Mehmet Gül jî bi wê dimilya xwe ya ciwan nêrîna partiya xwe bû me wihara vekir. Na seçimde seva Kurdizov mühim o.
Sami Hümut ki smak zoni hatanıka HDP vatanıka partiye kurdanu HDP koteni seçim Kürt ki rey hudini HDP. Nas seçim heniyor. Nas seçimde İstanbul'da zövna dihire bajara girişte namzeti kurdan Çin'i. İstanbul'da Çin'i, Ankara'da Çin'i, İzmir'de Çin'i yani bajara girişi Türkiye'de namzeti kurdan Çin'i. Hatta binraki devlete Türk vazanakı Türkiye vakti başkanı da kerd na seçimdeki Kürt namzeti xu Çin'e be şehre rey xu bir de CHP ya ki bir de AKP. Maki tifaka demokrata valet perez vazemeke na seçimde Kurdesti, mafe Kurdesti, man seva Kurdu komuna kotimina seçim rey Kurdan cemi temsilci Kurdanime. İstanbul'da tuvak raştvana hatta 18 milyon Kurdesti. İstanbul'daki namzede Kürt Çin'i. İta HDP vanak rey xu bir de CHP, iyi binki vanak rey xu bir de AKP. Ama hem AKP Kurdura mılkıkana hem ki CHP Kurdura mılkıkana. Yani qed zu parti nevanok Kurd esti, hakkı xu esti, mafe xu esti. Na seçimde İstanbul'da ya ki Ankara'da ya ki İzmir'de mahaka kurdu ki damezi. Şu yani Çin'o. İstanbul'da seva ne ma İstanbul'da Mehmet Celal Baykara namzet xu kert. Nika gurime smak ami maddi işte Avrupa Pendik devmi Pendik demastan kerdira. Ara ve ma Gazi Mahallesi devmi, Kadıköy devmi, Bakırköy devmi. Ura tepiyama şimdi ses ziyaret kerdi Avrupa Söme 78'ler vakfı. Ma gurime vengi kurdu İstanbul'da vejiyo orta vazoke mazzu milletime mafe maeste maita İstanbul derim ama kesma nivineno ma reyo biderim bay kara ki hem İstanbul'da hem ki hetubinde sikime sinime vejiyo orta. İstanbul'da Kurdzof mühimi smazonene 10 milyon 6 milyon vane Kurdesti reynino xeyleri eke Kurd bir tehet despede baykara herkes soneka eke Kürt ke reyni de na memlekette doğanı benim. Yani Kürt desperze Kamış Parti o parti yeni roverte serkefte beno. Kürt na seçimde çüyhene kareke bekeri. Mavazemek hem bu. Mavazemek Kürt na seçimde ne AKP ne ki CHP'de Reyehu Baykara ederi. Baykara vejiyor ortaya Kürt ke ne bir qatwanı benim. İstanbul'da onda mühim. Gerek Kürt, Reyehu bir de Mehmet Celal Baykara. Hatanlıkı qatwanı bir yani ma Sultan Beyli de standoku veri kerdira. Sultan Beyli de parti uzavi. Qakes maratuanı var. HDP gibi. HDP yame lema. Sare ma yani sare kırma, kırdı kırmanz. Vaktu ki ma standoku kerdira yeni lema iki zonek namzetin içine. Zof germ bir sevama. Hatta binraki partiye din qatwanı var yani. Smakı niye kene hinkene qatwanı var. Evru Pendik'teki ma müzik xo kerdira. Ma xeyli müzik var. Müzik Kurdistan var. Kes qatwanı var. Hen çühene nibi yani hatanıka kesini var kısma kıyfetilini smakı siva kurdu rey vazeni çühene nibi. Yani reto qatwa çünkü. Nika ma sonuç peyni ana seçimde sevene sıkar reycemi. Mesela ava mavazemek xeyli rey bicerme venge kurdu bime. Le ne ki binemek nika CHP ya ki HDP vanek ma AKP'ye bakılışmış sebeni bu. Yani Tayyip Erdoğan şero orada tepiye sebeni bu. İyi bin ki vanek eğer ki CHP ya ki HDP kazanç kert o vakit ki işte memleket benevla. Sütür benevla işte kırdı kırmanz endevane ma hakkına huvazemi falan. Nas seçimde seva ney yani sevana kamplaşmay. Az hen tahmin kenke rey dajede de orta de partide benevila. Yani taadan CHP taadan AKP ama iyi ki taikesi danema sevama mühim avake matsıkaş rey buret o mühim. Celalettin Can Serokê Wekfa jê re dibêjin nifşê heftî û heştan e. Ew di dema prosesa çareseriyê de jî yek ji wan aqilmendê ku Serokkomarê Tirkan Recep Tayyip Erdoğan destnîşan kiribû.
Lê mixabin niha hertim ji ber wê prosesê tê girtin an ji tê destgirkirin. Mehmet Baykara seredana dezgeha Celalettin Can jî kir. Can jî kêfxweşiya xwe bû namzetiya Mehmet Baykara anî ziman û hêviya serkeftinê bû wî xwest. Kendisi de ifade etti. Rêzdar Mehmet Baykara tiştê ku kes nabêje, tên veşartin dibêje. Di heqê parastina mafê Ermenan, Kurdan, Suryanî û kêmiyên dî de diaxive. Parastina rêkxistinên ku melgeha sivîl dike. Ew ne wekî karekî yê şaredariya klasîk, belê wekî karê şaristaniyeke hemdem û pêşketî behsa şaredariyê dike. Ji bo vê jî wekî serhildanekê vî karî dike. Ev tiştek cihê rêzê ye. Mafê hemû grûpên siyasî û kêmiyên dî diparêze. Ev hilwestek giring e. Ez hêvî dikim ku ew dengek pir bilind werbigre. Da ku êdî aliyên dî jî neçar bibin ku ew mijarên ew behs dike bêxin nav bernameya xwe. Daxwazê wî divê bibin daxwazê civakê jî û yên partiyên dî jî vê hest bikin. Em piştgiriya wî dikin û dixwazin ew bi ser bikeve. Sahip çıktığı sorunların gerçek sahibi olur giderek. Yek ji birêvebirên Hekparê Latif Ep Özdemir jî di heqê hilbijartinan û hilwesta partiya wan de agahdari dan me. Peşil partiya me girtin ku nekar be beşdarî wan hilbijartinan be. Partiya me partiyeke millî û demokratîk e û Kurd e. Partiyeke Kurdewarî ye. Me dixwest ku em divê hilbijartinê de beşdar bibin lê mixabin ku li jinaya balaya hilbijartinê pêşgirî li me kir me nekariye em beşdar bibin. Eger em beşdar bû wana divê hilbijartinê de em ê bi programekê millî û demokratîk derketena pêşberê milletê Kurd. Lê mixabin ev imkana me nema. Sedemî Qasîm me ji wek partî wek Hekpar, Partiya Mafa Azadiyan me jî biryarekî girt me got em ê di hilbijartina herêmî de, mehellî de em ê piştevaniya namzetên demokrat serbixwe û Kurd. Yani hem divê demokrat be, hem serbixwe be, ji hemûyan girîngtir jî divê Kurd be. Eger namzetên wiha li seran serê Tirkiyeyê hebin, em ê piştevaniya wan bikin. Li gora qirarê me li Stenbol niha namzetekê heye bi navê Mehmet Celal Baykara. Em li Stenbolê piştevaniya Kek Celal Baykara dikin. Li Kurdistanê jî çend namzet henin li gor ku me kifşekî li gor wê siyaseta me ku rasta rast lazim em piştevanî li wan bikin. Çend kesê din jî hene em ê piştevaniya wan bikin. Weke Hekpar hûn çi giringiyê didin vê hilbijartina mehellî giringiya wê bu Kurda çi ye li gorî dîtina cenabê we? Rayedarê Türk ji her du aliya me. Yani ev ê ku jê re dibêjin İttifaka Cumhur û İttifaka Millet her du jî yani di gotarê xwe da di bîrorayên xwe da xeletiyekê gelek mezin dikin û siyaseta xwe li ser derewa saz kirine her du alî jî. Ez wisa bibêjim. Ev aliyê Cumhurî İttifaqê ku serkêşiya wî Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli dike ew behsa bekayê dikin. Beka diyara divê hilbijartinê de hinekî xeterekî dibînin lewra dixwazin millet bi tirsa ew ê bekayê yani parvebûnê, parçebûnê millet bitirsînin ku carekî dî dengê wan bigirin û ew hêza ku di destê wan de heye wî qayîm bigirin. Hilbijartinên mehellî li tû derekê dunyayê ne meseleyekî pirsekî yan pirsgirêkekî bekayê ya parvebûnê yan xeteriya devletbûyînê ye. Tiştekî wal dunyayê nedît ye. Yani tiştekî wisa tune ne. Ha çünkü ev hilbijartin ne hilbijartineke wisa ne ku babeta wê sîstem be, mijara wê selametî û dehatiya sîstemê be ya pergalê be ya devletê be. Ev hilbijartinekê mehellî ye ku xizmetê bike, karûbarê hindur bike, xizmeta milletê bike ya belediya, şarederiya, xulasa xizmeta navxweyî û yani tiştekê wisa mezin û hewqas giring jî nîne ku em bibêjin. Çünkü kî bi ser bikeve bila bi ser keve yani sistem û rejima Tirkiyeyê naguhere. Yek ya diduwa yani tesîrekê gelek mezin li ser siyaseta navxweyî û ya derve jî nake ev hilbijartin. Kurd bi xwe dikarin çi bikin? Kurd bi xwe di astengekî wisa mezin dane ku nikarin hîç tiştekî bikin. Yek carê ew partiyê ku li ser navê Kurda hereketê dikin feraza partiyek wekî HDP ewan doza kurdayetiyê berdaye hezar car heyf û mixabe ku girê dane bi bereyekî Türk ve millet cephesî ittifaka millet va. Ewa xeletiyeke gelek mezin e. Ya di duan jî Kurd ji boî xwe îdarekirinê
جبوی اداره به دست خو به برنامه‌ن یعنی نه برنامه‌ای که وانتنه یعنی ام بیشتر کردستان نه اگر شهرداری یک باجره که قزنج بکنجی تو برنامه که وانینه یعنی و نظام و چپکن یک یاد دواجی هلبته yani eğer metropol Türkiye nebinci Kürdistan'ı eftişteki mühim bu xweseriye tişteki mühime yani dil dixwaze ku Kurdistan hemû destê hêzên welat perwer de be çawa ku wextek jê HDP 110 şaredariya bi dest xisbûlê mixabin tu sûdekî tu îstîfadeyekî ji wan nekir û ji bo kurdayetî tu xizmetekî nekirin ew 100 şaredarî jî hemû bi rêya qayûman ji destê wan derket xulasa Kurd mehrûman ji xweseriyê Kurd mahruman şxwa idarekirinê û evekê wisa mezin zerbekê wisa mezin xwarin. Kurd ji bo Kurda çi giringiya wî çi ye? Vallahi ez bêjim pirsa Kurda li Tirkiye ne pirsa belediyeye û pirsa şaredariyeye û pirsa mixtariyê tiştekî wisa nîne yani. Pirsa Kurda yek pirsekî sereke ye îro Tirkiye'de ew jî Kurd bi gilî û gazînên şikê ji sistema Türk, ji sistema ku li ser tekanî û Türkanî hatiye avakirin ku jê re dibêjin ünîteriya. Mesela Kurda wê ünîteriyayê vê. Niha kîjan tifaq bi ser bikeve bila bikeve ferq nake lê her duk alî jî wexta ku pirsa Kurda tê holê dibine yek ew zidiyetên navbera xwe da beralî dikin û mesela Kurda da hevdengekî pêk dînin. Yani bi kurtasî ez bibêjim Kurd ne mecbûr piştevaniya hiç kesekî jî bikin. Eger bi partiyê xwe bikarbûyan Partiya Millî û Demokrat karî bûyana beşdarê vê hilbijartinê bûyan qenevî wê tiştekî derkete meydanê me bizaniya kal Bakurê Kurdistanê dengê Kurda çend e. Ew amarekê gelek mühim bû wê peyamekê gelek baş û xurt jî jê derketiba lê mixabin Kurd li ser navê partiyê xwe nekarîn divê hilbijartinê da beşdar bibin. Na tiştekî gelek mühim e ez bêjim Belediye Tirkiye ne wek Belediye Avrupa'nın. Mesela em bêjim bajarê Hamburg li Alman yan li London belediyekî çawa kar dike belediyekî li gor rûniştevanan li gor mehellê xwe saz dike li gor pêwîstî û ihtiyaciyên mehellê programekî ji xwe re çê dike bütçeyekî dabin dike. Wanî ne? Belê. Li wê gorê jî herkes heqê xwe ku li wira bi pênasê xwe bi kesayetiya xwe bi huviyetê xwe li wira xuya bike û xwe temsîl bike. Yani ew heq ew berjewendî li Ewropa hen. Demokrasiyekê wisa berfireh li Ewropa. Fakat yani İstanbul tiştekî wisa tune yani belediye ne sazûmanên demokratîkên ku tu bêjî herkes bikarbe di meclîsa belediyê da beşdar bibe û bikarbe li ser pênasê xwe bi huviyeta xwe tev bigere hereketekî bike. İmkanekê wisa tune. Ya mühim ew ku Kurd bi pênasên xwe naskirî bi huviyetan xwe aslî li wira beşdar bibin û bikarbin xwe temsîl bikin. İmkanekî wiha Tirkiyeyê de tune ne. Sedemî qasî Kurda dixapînin. Her du tifaq jî Kurda dixapînin.